دروژا 16 ji êrişa hêzên rejima Esed û mîlîşiyatên Hizbullaha Lubnanî li bajarê Zebedanî ku 21 endamên Hizbullah hatine kuştin û bi dehan mûşekan û bermîlên teqîner bajar tê armançkirin. Li gor rawangeha Sûriya mafê mirovan ku hevdemî bombebarankirinê, dorbêçeke bihêz li ser bajar û bajarokên wê deverê hatiye kirin. وەکو مادایا و سرغایا و بلودان و دهەمان دەمێدا شەر لەسەر تەواهیە محوەران بە ئەوایەکی قوتەقوتی بەردەوامە کوی هەری تند لە کارگەها بەقین و هێزن رێژێمێ و میلیشیاتên حزبالله نکاری بوون بەر و باژێر و پێش بکەون. و divê derbarê de Wezareta Bergiriyê û Desteya Erkan di hikûmeta demkî de daxuyan yek belav kir û tê de tekez dike ku tiştên li Sûriya bigiştî û li Zebedanî bi taybet çê dibe destî werdaneke Îranî zelale ku diriya tîroristan re û bi hevkariya rejîma Esed li dijî gelê Sûriyayê pêktîne û daxwaze ji encûmena ewlehiya navdewletî dike ku bi berpirsyariyetiyên xeraba û sînorekî ji va tawanan re deyne. Her wiha daxwazê ji emîndarê giştî yê netewên yekgirtî dike ku ji bêdengiya xwe derkeve. Di heman daxuyaniyê de her du aliyan bang li haval û birayên gelê Sûriyayê kirin ku hemû cûreyên alîkariyan pêşkêşî Zebedanî û hemû deverên li Sûriyayê bikin. Ew jî dirêya hevpeymaniyê û opozisyonê û hikûmeta demkî re. Di dawiya daxuyaniyê de şanazî bi şervanên opozisyonê kirin û daxwaz ji hemû hêzên li ser hemû sengeran kirin ku şer li dijî rejîma Esed zêde bikin. Bajarê Zebedaniyê ku dikeve li ser sînorê di navbera Sûriya û Libnanê de, ev zêdetirî du heftiyan e tûşî êrîşeka hovan e ji aliyê rejîma Esed û alîgirên wê ji mîlîşiyatên Îranê û Hizbullaha Lubnanî ve tê. Hevdemî topbaraneke berdewam ji aliyê balafirên rejîmê ve ku hejmara bermîlên teqîner yên ku bi ser bajêr ve avêtiye gihiştiye 600 bermîlî. Her wiha bi 300 mûşekan hatiye topbaran kirin.